Lêkolîner û wergêra Brîtanî Kate Ferguson a ku ev 18 sal in li Stenbolê dijî. Ev çend sal in hewl dide xwe fêrî Kurdî bike. Ji loma jî meyl û bala wê tim li ser pirtûkên Kurdî ye. Lewra armanca Kateê ew e ku wergêra Kurdî û Îngilîzî bike. Bayekî bihêz û cemidî ji bejahiyê dihat, ji nav berfa Lubnanê ya veşartî. Wergêra Brîtanî Kate li gel wergêr Amy Murray Spengler. Pirtûka Seherê ya Silhetîn Demîrtaş ji Tirkî bo Îngilîzî wergerandibû û ev werger di sala 2018 de ji aliyê Pena Navneteweyî ve hêjayî xelatê hatibû dîtin. Navê min Kate e, Kate Ferguson. Ez ji Îngilîstanê me. Ez çûm Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê. Dersa wan min stand. Lê ne bes e, ji ber vê yekê ez niha berdewam bikim. Ez werger im, ji xwe ez bi zimanan bi giştî ez hez dikim. Dema ku ez hatim Tirkiyê ez qet ji Kurdan nizanibûm. Min got ez çima zimana wan jî nizanim, wisa ez min dest pê kir. Li Beyoğlu ya Stenbolê îsal cara heftan e şahiya pirtûkan a Kıraathaneyê tê sazkirin. Standên 31 weşanxaneyan tê de cî digirin. Sê weşanxaneyên bi Kurdî, Weşanên Nûbihar, Lîs û Weşanên Weqfa Îsmaîl Beşîkçî jî bi pirtûkên xwe yên bi Kurdî di şahiyê de amade ne. Re pêşiya tevlî fuarê dibin. Baş e em kêfxweş in li vir in. Eleqe jî baş e. Yanî ne wek fuarê mezin be jî kesên ku hay ji weşanxaneyê tune yan jî bi awayekî dixwaze xebatên alternatîf bibîne tên vir. Em bi wê yekê kêfxweş in. Ji ber ku li vir dewî dorekî zêdetir tirkî tê, pirtûkên tirkî ê lêkolînê zêdetir balê dikişîne. Her sal em weşanxane lîsê em tên vir. Ji mer jî cî vedike ji bo kurda, ji bo pirtûkê kurdî. Em jî her sal tên. Îsal jî 5 roberê dest pê kir, hîna 4 rojên heta 25 Gulanê em li vir in. Ev şahiya pirtûkan ji bo weşanxaneyên serbixwe wek fuareke alternatîf a pirtûkan tê dîtin. Bi saya vê şahiyê berhemên ku ji aliyê xwîneran ve kêm tê peydakirin têne dîtin. Alternatif bir kitap standı. Ev der wek pêşangeha alternatîf a pirtûkan e. Ez bi Kurdî nizanim, lê ez tim weşanên bi Kurdî dişopînim. Niha jî ez li berhemên Kurdî ku bo Tirkî hatine wergerandin dinêrim. Kürtçe kitapları aslında bakıyorum. Bi saya vê şahiya pirtûkan ez rastî pirtûkeke ku bi zimanê Katalonî hatiye wergerandin hatim. Kêm kes wê dizanin. Ez hêvîdar im zêdetir weşanxane beşdar bin û rengîntir be. Şahiya pirtûkan a Kıraathaneyê ku di 16 Gulanê de dest pê kir, wê heta 25 Gulanê berdewam bike. Şahiya ku wê seranserê 10 rojan berdewam bike. Di nav de bernameyên bi Kurdî jî wê gotûbêj û çalakiyên hunerî bêne li darxistin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.